Silav şebaş Vannova'ya disen behevrane min beriya 2-3 saatan bernameyekî çêkir bu ara min bi qismî vejî fikrî xwe ji we re beyan kir. Niha hevalê me ronî riha bi me re ye. Demekî dirêj e em bernameyan çê dikin di vê kanalê de. Fikra wî mereq dikim, girîngî didim, qîmetê didim fikra wî. Di derheqê pêvajo de ya rastî çi difikire, çawa difikire pir zelalî haya min jî ji dîtinê wî tune ne. Ji ber ku ew mirovekî tijî hestên netewî ye, ew kurdewar difikire. Fikrê wî mereq dikim. Niha xwe amade dike ji we şanê re, ew ê were vê derê. Ka em binêrin wê çawa bimeşe, em ê pirsan jê bikin, em ê fikrî wî bipirsin. Di vê naberê de hûn jî eger pirsê we hebin di derbarê vê pêvajoyê de, mafê me ê netewî wê çawa dibe, mafê Kurdan wê çawa be, bi taybetî tekîliya Kurdan bi İsraîlê re, bi Amerîkayê re çawa pêş dikeve. Ev konjonktûrê hê ya li rojata navîn wê bandûrekî çawa li pêvajoyê bike, yan jî pêvajo wê çawa tesîr li rojava bike. Em hemî vê êvarê dixwazin nîqaş bikin. Ronî Ruhan nav me re ye. Ronî merheba bi xêr hatî. Merhaba serçavim, mamosta Slav Rêz bo we. Tu çi wanî başî? Başim spasiyete dikim, jî şopînim bûyerên diqew min pêvajoya têmeşa min, em jî hinekî bi dilşadî, hinekî jî dibe çi bi tirs û guman dişopînin rastî. Ya rastî ez merak dikim, pirsa yekem eş te bipirsim. Tu weke rojnamevanekî Kurd, wekî kesekî ket daye di vê rêyê de. Tu piştgirî didî vê pêvajoya Ronî? Yani du hêlê xwe hene, bi rastî ez piştgiriyê didim ev testa, yani ev metna Rêz Öcalan nifisandiye û bangawazî li rêxistina xwe kiriye, demeke wisa hatiye çek berdin, em şansekî didin dewleta Tirkiye û didin gelê Kurd, da ku em di nav demokrasiyê da em gafekê bavêjin û di nav dibe çi aşîtiyakê li darixin. Ez bi xwe piştgiriyê didimê, zaten ji ewl da jî derheqên vê mijarê da wek li ser rêya Twitterê hinek piştgiriya xwe gelek nîşan kir. Ez piştgiriyê didimê. Lêbelê ez dibêjim qey hewce ye hinekî mirov, yani hinekî bi tirs bijî. Yani ez piştgiriyê didimê, pirsgirêka Bakurê Kurdistanê, pirsgirêka nav Tirkiyeyê, pirsgirêka tevgera azadiyê ya ki bi Rêz Öcalan di salên heştê de ava kir û ev çel sal e li ber xwe dide, pirsgirêkeke yanî li Bakurê Kurdistanê ye. Wexta dewleta Tirk bi riya viya destê xwe dirêjî hêlên Kurdistanê din bike, ya axa Sûrî, axa Iraqê ya gelê Kurd lê dijî, axa Rojhilatê Kurdistanê yê Îranê, wê çaxê dibe çi ji vê re tabii ki nikarim piştgiriyê bidim vê. Ji ber ev pirsgirêka Bakurê Kurdistanê û gelê Kurd yê li Tirkiye, li Bakurê Kurdistanê dijî. Di vî millî da ez piştgiriyê didimê, ez jî aynî wê baweriyê de min banga bi Rêz Öcalan li rêxistina xwe kiriye, dem cuda bûye, konjektör cuda bûne li rojhilata navîn, ji ber giva serdemana hewce ye em dibe çi yanî xwe nûh bikin vê rêxistina hewqa çel sal e ava kiriye, misyona xwe aniye bicî hewce ye em xwe nûh bikin şansekî dimin dewleta Tirk û li rê û rêbazekî din binare. Ez piştgiriyê didim vîya. Tevgera Kurd tu dibêjî şansekî bide dewleta Tirkî, gelo ew dewleta ku em behs dikin amade ye şansekî bide Kurdan ku bikaribin têkoşîna xwe, mücadeleya xwe ji çekdariyê daxînin rêyên demokrasiyê, yani zemîna demokratîk amade bike ji Kurdan re. Mümkün e ev dewlet dikare çê bike? Em li daxuyaniyê vê dawiyê yani van du rojên dawiyê dinêrin ev berdevkên Erdoganiyê weke Mehmet Ûçûm, nûnerê AKP Ömer Çelik û heman demê jî herî dawiyê jî Sıraya Önder do di kanaleke dewleta Tirk da ya heta niha endamên demê qebûl nedikirin û eşkere digotin, di wê da em hinekî li daxuyaniyê wî jî dinare, hinekî tirsê mirov çê dibe, mirov dibêje aha gelo ev gafatê avîtin mijar nehew PKK ya zêde ev derfetî ketine destê gelê Kurd yê li Rojavayê Kurdistanê û heman demên hêzên navnetewî li wê herêmênin û bi hevakî dibin baskê wan da jî Kurd dibe çi hinekî xwe diparêzin, gelo tiştê bi şer nikanîbû bikira, tiştê bi çekê nikanîbû bikira, dewleta Tirk qaşol ser navê aşîtiyê dixwaze bike.
ev tirsek mezine gumanek mezine yani deme amrovê bê guman bijî û hema ji her tiştira çepika lev xwe bibe erî û bijî ew însan zaten dibe çi ew însan zaten çûye têk çûye hewceyê îro her Kurd her çi xwasî dibe çi çawa bi rêz Öcalan ev daxuyanî da û heman demê da rêxistina wî jî bersiv da got bê şert û merc em dibe çi li piştî vê bangewaziya serokê xwenin û çawa gelê Kurd yek li Amedê li qada Şêx Seîd ev daxuyanî temaş yani ev jî ji bo min hinekî bi êş e hewce nedibû ew gel tu bibe hem wê qadê qada Şêx Seîd lê dar da bû û gotinê xwe ne dawiyê çi gotin em hemî zanin tu bibe li wê derê dibe çi bike şahîdên vabûyerana ji ber ge malbata min jî ê navê gela de hebûn yani ê ji malbata min jî ez zanim gelek însan pir derdê wan hebû pir tişt xwestin bibêjin ama giriya û çû yani giriya û çû dibe çi Serhedîn Demirtaş dema tedî bangewazî li Kurda kirin gotin deng bidin CHP li hemberî Erdogan tedî gotin bağrımıza taş basacağız em ê kevir bidin têxen sînga xwe pêxila xwe ê xelkê ez zanim yani gelek dayîkê me ne xelkê Kurd dibe çi kevir kirin sînga xwe li ber war dîwarên Amedê giriyan û çûn mala xwe ji ber ge çi ji bergê îro rêberê gelê Kurd rêberê tevgera azadiyê bangewaziya wisa kiriye û heman demê jî emrê xwe ketiye heftê û tiştekî pêşengên Kurd hemî dîl hatin girtin û gorê wan nîne îro ji bo Kurda jî ev jî mijareke mezin e bi rêz Öcalan nexweş e bi rêz Öcalan hatiye astekek dibe çi taliya emrê xwe li destê di zindanên Türk da wexta jiyana xwe ji dest bide ji bo me ev êşek mezin e yani ev dayîkên giriyan û çûn hemî va tiştana didin ber çavê xwe zane gelê Kurd bi hawakî ew jî dixwazin tiştekî bimeşîne ama weke te got yani wexta tu çepika li hev xwe û weke berxê dihere ber kêra tûj tu bibêje dewlet Baxçelî dostê Kurd e bijî dewlet Baxçelî oxta were wê astê ev gelek şaş e hînatî wê astê ama ez tirsim were wê astê yani dewlet Baxçelî dijminê Kurdî qanî qanî ye li ser masê îro li hev hatinek heye wî jî gafek avîtiye ji bo berjewendiyê xwe û Kurd jî ji bo berjewendiyê xwe gafekê davêje ev alûvêr e tu digizû distîne ama yani pirsgirêk û tespîtkirinê da wer xetayê me henin yani çawa xetayê me henin em hewciye analîz bikin tespît bike çi ye çawa dimeşe yani mînak bidim ev daxuyaniya bi rêz Öcalan nav lê kiriye ne nizanim çi peyama bangewaziya filan tiştî ama ez dibînim yani yekî weke bi rêz Öcalan çawa nav lê kiriye wî nav lê kiriye ev bangewazî a filan bangewazî ama ez dibînim hinek qaşo rojnamevanên me nin qaşo nivîskarê me nin dibêjin manîfestiya sed salî ya tiştekî wisa bi rêz Öcalan nav lê nekiriye tu çawa mav di xwe da dibîne bibêje ya manîfestiya nizanim sed salî ye kiro tespît şaş e bi rêz Öcalan negotiye ev manîfesto ye gotiye ev bangewazî ye ev bangewaziya keke simple yani sade ye tu tişta zêde mezin meke wata mezin bikira bi rêz Öcalan kanî bu nav lê bikira bigota ev manîfesto ye tu hedê te çi ye tu bi kîjan aqilî navê manîfesto lê dike ji ber wî ya em tişta pir mezin dikin hewce ye zibêqe em hinekî hêdî yani bi vê xizê bi vê lezê wexta em herin ev rojnamevanên me qaşo ev yên dibe çi medya me Kurd bi rê dibin wê bi me bi hawakî me bi ser avê xe em ê bibêjin bi jî Baxçelî ev xeterî ye ez vê xeteriyê jî dibînim Ne normal e ku mirov normal bi dijminê xwe re li heftê yani wextê dost be di nava Tirkiyê de dostê mirovan hebin partiyên siyasî yên hevkarê me hebin ji xwe îcab dikin bu wan re li hev werin ama tu normal nabînî ku mirov normal bi însanê herî tûj re bi însanê herî netewperest rasîst dijminê Kurdan re mirov ancak vê mijarê bide bistîne ne normal e gelo dewlet Mêzeke sedî sed normal e berî vîya ka ez bibêjim min ez hinkî qala xwe bikim berî vîya weke mehekê du mehberê an nifîseke min di nûpelê da nifisand
navê wê dibê çi savaş barış yani şer û aşitî heman çi dibêjim ya zaten bire bi dijminê xwe çi dike lê belê bi rêz Öcalan gafeke gelek girîn gelek giranbuha avîtiye em vê binê wê xêz bike cesaretekî mezin dixwaze li hev hatin aşitî ne xerc û karê her kesî ye silah girtin û herim şer bike tiştekî xerakim dibe her kes kanı bike lê dema tu esas û temel û bingeha aşîtiya kêdeyne cesaretekî mezin dixwaze yani Öcalanê bi rêz Öcalanê vê gafê avîtiye gafeke mezin e ama ev dewleta Türk li hemberî te gerek em wê baş zanibin dibê çi di hîmê wê da di tovê wê da aşîtî gelek kêm e yani li ku derê dera çî kirî hew şer da wenda kirî û vegeriyaye bi zimanê zelal bi aşîtiyê zû çî nabe ev îro pêvajoya rojhilata navîn derneketa Kurd ne bi bana Xwedê hêz Rojavayê Kurdistanê û İsraîl da neketa axa Sûrî û Amerîka li wê derê xwe neda kereka Kurda û ev dibê çi Fransa bangawaziya wan û bangawaziyên İsraîl vana li holê nîn ba dewleta Türk tu bawer nakin bi çi aşîtiyakê ji ber ge ew gorê xwe dibêjin me PKK têk biriye çûye Çiyayê Kurdistanê li navbera İranê û Iraqê Bakurê Kurdistanê li derke da li wê derê şer dike yani tu ez bi xwe bawer nakim yani ji dilê xwe buharek li holê heye û Erdogan û Bahçelî dixwazin werin dibê çi aştiyakê pê bîne Bahçeliye bangawazî dikir bira bi rêz Öcalan were Meclisa Türkiye û bam bike yani ji bo wî jî ne kolay bû ama wî risk didî çi qas risk li holê henin welhasıl ev jî pêvajoyeka Kurd jî dixwaze bi kar bîne em gerek wisa lê binere ama hewceye em giran herin giran bimeşin yani zû ber bê ser avê nekevin nebin kef Ronî emenek zû biçin tu bawer dikiye pêvajo bandor li Rojavayê Kurdistanê bike bixwe yani piştgiriya em gelek Kurd me dizin vê pêvajoyê sawa çi ye em dibêjin tamam hêza tevgera azadiya Kurd PKK tevgereke fedayî ye vê carê jî ki feda bike ji bo gelê Kurd ji bo Rojava ji bo Başûr û ji bo Rojhilatê Kurdistanê ki dîsa xwe feda bike yani çek berd û bibêjim xwedan ji ber ge heta niha 40 sala xwe feda dike 40 sala ciwanê wê mêrxasên wê jinxasên wê xwe feda dike vê carê jî dîsa ki xwe feda bike hêzeke wisa ye yani fedayî ye ama ki xwe feda bike ji bo çi ji bo Rojava bê parastin ji bo tu Başûr acayip bê parastin nêrî nêrinekî acayip e paşê ez ê werim serê Met Arîn dipirse çima Sırrı Süreyya Önder hewce dibîne ku bibêje qesede jî wê çekandayîne ev mijar hewceyê ez û tu em hinekî Kurd em hinekî xweş ser vê mijarê bipeyvin çünkü derheqê vê mijarê de jî hinek gotinê min a hene rastî keremke em hema kirin navê tamam gotinê min a tan çi ye yani ez naxwazim ama hinekin dîrokê jî bibêjim hewceye kesekî mêzeke di şer da insanê şer dîtî be ez jî dora wî re çûme min paş şer sekirî min şer dîtiye di şer da kesekî şer dike gumana wî nîn be mirovê şer bike şervan gerek wir gumana wî hebe gumana wî ji kevirê xwe sipar tibe hebe gumana wî ji axa xwe sipar tibe hebe gumana wî ji hevalî wî hebe û herî mezin gumana wî ji dijminî wê heye wexta guman te da qediya tu berxêber kêrê ye yani ew insanê herî hêsan e ha mêzeke em binerin berî viya 2 sal berê bû çi bû dema ev tedî ev helbijartina serokkomariyê û parlamentê çê bû bi hawakî hat eşkerekin Sırrı Süreyya Önder jî berendam e ew jî serî lê bidir ji bo bibe endamê ji bo bibe parlamenter wê çaxê Selahattin Demirtaş daxuyaniya kirda çi anî ziman bawer dikim wê bîbira te jî got Sırrı Süreyya Önder Hakan Fidan Sırrı Süreyya Önder şan cemê gotiye hegir ew bixwaze dewsa bi rêz Öcalan bigire em ê bi rêz Öcalan ji dewrê derxe ji nav pê ve ew ê bibe muhatabê gelê Kurd got ez xeyrîm gom gotiye ez tîmem ez mirovekî siyaset ki biçûçik dimeşînim bi rêz Öcalan wekî bêjî çi serokê netewekî ye li ber xwe daye dibe çi hem fermandar hem siyasetmedar e çi teklîf e welhasıl çapemeniya me ev ji nedîkî vedît li vê derê Selahattin Demirtaş çi danî ziman mamoste dengê min tê gelo dengê te baş tê keremke tamam
Serhadin Demirtaş ve dere çani zaman ez bu kadar bir bavarge damam ev şiroveye yani. Agahi da tevger ageli kurd go hey sırı sıraya önder ney pripaku pakıcı çünkü rojeki ev teklif jela hakan fidan rajmrani. Çapemanya kurd ev nekir mijar u nahat dibeçer rojevi. Dema ev nebu mijar u nahat rojevi zamaneki demek gelekinde Serhadin Demirtaş ve cari peyam ji halk TV raşan. Ev mijar da halk TV'de kır mijar. Payamek tayyibet halk TV raşan ev çava sırı sıraya önder hakan fidan şandı cemui da ko embrez ve calanj devri derken u Selahaddin Demirtaş bu ke muhatabı geli kurt. Ve deri da zaten şıkı gumanı keyye ama akaftına da işte gidini balkeş got. Çık got dema ez ketim zindani yani 2010 2010 dike. Yani beri via qeyşeş sal 7 sal beri. Govi çağı go Pervin Buldan jmra peyama devlet Bahçeli yani. Bahçeli gotiye ejboy gelo kanım tişteki bikim. Yani dema ev dibêje 2010 da wê çağı devlet Bahçeli dijminekî qanî bû û hemî siyasetmedarê Kurd diketin zindana yani li holê dibe çi herem ceng bû ciyê cengê bû mirov ji cesed û xwînê nikanî bû li Bakurê Kurdistanê bimeşiya li demek wisa da Pervîn Buldan bi çawa wî peyamê ji devlet Bahçeli digire tekiliya wê û devlet Bahçeli 2010 da ji bo wî çi heye çawa wê çavê peyamê sırı sıraya önder radibê yani wata tu li vana nekeve şübê li vana gumana telênîn be bimre heyra bimre tifam dike 2010 çawa dengê min tê gelo mamoste Tu hema baxfe süper dengite. tamam ha 2010 da çawa Pervin Buldan û devlet Bahçeli bevra tekî gelane viya ciyê hewceya mirov lê pirsînê li ser Başı. Roni. Ez ji ber ku mafê sırrı Sûriya önder çê dibe bersiv bide ji ber ku dikeve nava çarçoveya erka wî wezîfa wî ez şûna wî de vê pirsim. Sırrı Sûriya önder weke şexis di nava kîjan pozisyonê te dibe bila bibe. Welew ku bi dewleta Tirkiye re bixebite îro di meclisa Tirkiye'de yani alîkarê serokê meclisê ye yani meclisê birêva dibe ne normale ku bi istixbaratê re di nava tekilî de be gelo îro wextê ku erka xwe rola xwe misyona xwe tîne cî tabii ki elbet devletê wezîfê da ye vaya ne normale gelo ma tamam qedera te qirara te ne destê te de ye niha sırrı Sûriya telefonê te bike bêje Ronî ez dixwazim tu vegerî Tirkiye tu werî teslîmê Tirkiye bibî dikare bibêje ama pek tîne tu yê Ronî tamam Sırrı Sûriya önder tu çima insanên mîna wî ji xwe re weke berdevek dibînî weke nûner dibînî vaya ne kêmasiyetê ye Gezek vana mijarê dinin ez fêdî ser bi te ramim ama weke Ronî niha ez wî nabêjim ya wayê ez hinek dîrokê tespît dikim ez dibêm wê çaxê wabû sırı sıraya önder vana bi devê xwe gotine wata vana li holê hebe hewceya weke rojnamevanekî ez lê pirsin rojnamevanekî Kurdî hêlgir belkî tevger dizane û tevger jî çawa ku devlet wî bikartîne tevger jî li gorî xwe wî bikartîne yani ez jiyana netewekî nikanim bidim ser belkiya ama rêya diyalogê ye dibe her tişt dibe nabem ama ez dibêjim filan dîrokê de wabû filan wabû ji ber ve pirsgirêka Kurd hafıza ye yani em netewekî bê hafıza dijînin ev hinek pirsgirêka me ye dîroka Kurd bineve perçe me tiştek nenifsandiye ez dixwazim vak kevrana deynên wê dirê weke qûnça lêkim û ez werim axaftina wî yani bu xwe bi serê xwe ev mesele ye yani çima sırrı süraya önder wê here wê kanalê û ew kesê gotibû ez kesekî dem partiyê qebûl nakim me veye jî dahêlekê ad da sırrı sıraya önder mafî wînîne li ser peyama birêz Öcalan ya navê YPG navê Qesedê navê Rojava neketî peyama wî li ser ve zêde bike mafî wînîne ji ber mesele ne hew birêz Öcalan û an dibe Bahçelî mesele em qala netewekê dikin li wê derê
سریا اندر او مافی وینینه ببیجه لگوره خوشی رو بده کش برکه لگوره خوشی رو که برزو جلان نگوت یک قصدجی در بوی قصدجی در باس داره بوی روجاواجی در باس داره و ایجاب نکجی برزو جلان ببیج بوی فلان کسان در باس داره لیج بوی فلان کسان در باس داره چونکه اوی شاشه چی واسه نگوتیه تو به چه مافیس ها تشکیش بیجم سریا اندر جی نظر که اف پرس میزه که انالیز بکه هر وی پروگرامی اف کسی المقداری کن هر وی پروگرامی انالیز بکن و پرسانا بری آماده بونن جیلا دولت ده هر تیش آماده بو لیگ انالیز بکن لی بنرن اونی دتایا یک به یک ببینه وقتا تو که روزنامه‌وانه کی وی برنامه انالیز بکه بهاوی سری دهات مشاندن و بهاوی نتیجه که بدریدن و بهاوی وجی داماد کدریدن زو خطو بسرف دکر گرا مودراتور دکر تی ببینه اف هاتو پلان کرن آدن سدام هاتو پلان کرن چی از ویجی ببیجن چونکی بانگوازیا نونری AKP Ömer Çelik و بردف که آنجی دبی چه نزانم چی اردوغان همان تشتوی آنجی گوتن امان همان ساعت دا ده همان کلیا دا aynı تشت گوتن یا ویا ناب تصادف هوا تصادف نه این جمهر نه گلی کرد از وی بجم گلی کرد سیاست مدارین گلی کرد gerek dibêjê çi Kürt Mehmet nöbette bira nebe tiştekî ki bipeyve dîsa ên rêveberên gelê Kurdê bipeyve siraya önder çûye naberî kiriye ey wallah ser çava beden daye nizanim ket daye xwîdan rijandiye ji bo wî bêda û dozê ey wallah ser seran ser çava ama wexta Kurdî rol holê hebe Kurd şer dike Kurd siyasetê dimeşîne qala navnetewî da ya heyran bi hawakî û tiştekî din ریبر آپو برزو جلان پیاما وی گوتنی وی ایجاب نکن نه حوجه سریا اندر در که بهاوی کی قشمرتی بهاوی کی قشمرتی وی هوا بین زمان از بخوا عاجز کرم و تشته گیدن گمان دا گلی کرد دراج دخوازه ناو گلی کرد جی الوزیا کی درخه جبرگه چه از ایشم شباچین کی رازما یا وی چی اف گمان چی تدام دجمنی بویجه اردوغان بویجه محپی بویجه ادنی بویجه ama tu bahava ki widril sernavê Brezî Öcalan dipeyve gotuna te tu dibêje Brezî Öcalan gotiye aslında ew ji bo wan jî derbas dare ev hewceya hinekî bênirxandin gelek heval jî divê qenatê dane ku daxuyaniye sirrê wê şandine niha ser mesela çekdanîna YPG qesedê gelek heval pirsan dikin û mereq dikin niha em dibînin Salih Müslüm yek ji rayedarên girîngî PYD Rojavayê Kurdistanê ye bi îsrar dibêje ji me re peyamekî wisa nehatiye ji me re name hatiye ama di namê de ji kes yani Rêzdar Öcalan dew li me nake ji bo em çekan dayînin Mazlûm Abdî dîsa rêveberên Rojavayê Kurdistanê wisa dibêjin di van şertan de ihtimal heye ku bangek taybet were kirin li çektanên Rojavayê Kurdistanê şervanên Rojavayê Kurdistanê hemî ji bo çekê xwe dayînin yani ihtimalekî wisa tu texmîn dikî gelo mamoste ev derek hesas e gotuna min heye şîrova min heye an dibe agahiyê min tişta jî hebe ev derek hesas ez jî xwe îfade bikim tu bêje pêşî tamam zanî çima derek hesas e dawiya heval sê tom pirs qûsîne hemî ser ez ê bersiv bidim ez yani şîrova xwe bikim ama em gelê Kurd û bi dawî em gerek tev hev bibêjin ji dewleta Türk re jî û ji gelê Kurd re jî yê dewsa Rojava da biryarê bidem ji ber destê xwe ji yaxa Rojavayê Kurdistanê bikişînin destê xwe ji yaxa Rojavayê Kurdistanê bikişînin destê xwe ji yaxa Rojhilatê Kurdistanê bikişînin destê xwe ji yaxa Başûrê Kurdistanê bikişînin kî dibe mesele pirsgirêka îro niha li ser aşîtî ki çêbibe an bingehek hatî danin pirsgirêka Bakurê Kurdistanê û Tirkiyeyê ez vê dibêjim vê jî bibêjim bi Rêz Öcalan ne zarok e bi Rêz Öcalan emrê xwe daye dibê çi jiyana xwe dayî vî îşa bangawaziyê li Rojavayê Kurdistanê nake û bi Rêz Öcalan ew jî çawa yanî belkî Emerîka xwe bîne hempayî wî lê ew jî wek min wek te her kesî tirs û xem û fikrê wî hene dixwazin bi hawakî vî gelê Kurd biparêzin çawa vê gemiyê
نهل زیده بیشه او در روجاوا به پاراستن روجلات به پاراستن باشون به پاراستن برزیل جلن بانگوازی که وسا نکه اما دوی دریا ایو که سر سرای اندر به هوا کی دوی چه بارین ملی اجلان گراند کن یعنی خویای دولت و دی سال دری اجلان که ببیجه نا گرک ابیش بوی روجاوای کردستانیش در باست دالبه به وی هوا به واد داخیانیانا باری سلملی Öcalan te gram kırın. Zaten tecride ya. Zaten grava keda 26 sal yani vata tu berdev ki Brez Öcalan bir sürü yanında havcaya tu yani ev saval vataj mı bahta saval kırın. Mene bu da payam çiye le holeye tişteki ez burada şirove bakım nine zaten payama Brez Öcalan le holeye. Tişteki ez bebejim kera derbaslar u kera ne derbaslar nake. Payam le holeye çiçi falan keve. Ez zêde naxwazim şîrove bikim. Min êvarê şîrovexa gotiye lê ez ê piranî pişte pirsan bikim. Li ser Rojavayê Kurdistanê mijarek hesas e ez dixwazim qenaeta xwe bibêjim. Rojavayê Kurdistanê wekî Kobanî xeta sor a temamê milletê Kurd e. Milletê Kurd bi tu away müsaade nake ku li ser Rojavayê Kurdistanê plan proje werin kirin. Çünkü yek aliyê maneviyê Rojava heye gelek ket, gelek şehit hatine dayn. Artêşa ku îro li Rojavayê Kurdistanê li ser erka xwe li ser wezîfeya xwe ye di encama kedek fedekariyekî pir mezin de ava biye. Çek û sîlehên di destê wî de pir di encama dîplomasiyekî giran de hatiye bi dest xistin. Sîlahê giranbihan e, pergalek ava biye, nîzamekî eskerî ava biye, ev bi hêsanî ava nebiye. Çand û kültûrekî kûr a tevgera Kurd li Rojavayê Kurdistanê bicih biye. Rêveberiya xweser bicih biye. Vana hemî wextê ku em bidin berhev, em dibînin ku YPG qesedê êrişê dewleta Tirkiye nekiriye. Armanca avabûna wan ne şerê li dijî dewletekî ye. Wan xweparastî ye li hember êrişên Daişê. Hatta li hember artêşa Esad jî şer nekirine. Esad bi xwe vekişiya ji Rojavayê Kurdistanê li wê derê valayiyekî çêbû. Daişê êriş kir, millet mecbûr ma. Hatta Daişî nebû, beriya Daişê ew Colalî Molalî El Nusra êriş kirin. Yani li hember wan ava biye. Baş e, di şertekî wisa de anha êrişên li ser Rojavayê Kurdistanê tehdîtên ew qasam mezin hene hem ji Tirkiye hem ji Sûmû hem ji Heteşê. Ez te re bêjim qesede hinek xwe sis bike rêxistina ku beriya her kesî wê êriş bike wê Heteşê be, wê Colanî be, wê artêşa Sûriye be. Ew qasab bêbextin. Ji ber vê yekê di tu şert û mercekî de bila garantiya hevalan hebe. Heta Sûriya Kurdan Rojavayê Kurdistanê wê bêçek bêparastin nemîne veya nîqaşa wî jî nayê kir. Ji ber vê yekê Rêzdar Öcalan nexistiye nava peyama xwe Sirri Sûriya önder qismekî texmîna xwe dibêje. Niha rabûne çûne Rojavayê Kurdistanê yan jî ew ê biçin sibê du sibê. Ew ê biçin çi bikin? Yani ew ê çi bikin? Yani ez pir mereq dikim. Yani Pervîn Buldan Sirri Sûriya önder biçin Rojavayê Kurdistanê yek bi kîjan zimanî ew ê biaxivin di du ew ê ji rêveberên Rojavara bibêjin hevanno pergala xwe hilweşînin rêveberiya xweser hilweşînin YPG bide seknandin pergala xwe ya jin û jineolojî hemî hilweşînin çünkü ev pergal ev nîzama heyê ya rêveberiya xweser bi xêra YPG û qesedê li ser piyayê nebe hûn dibînin ev aliyek çênabe yadin jî dewleta Tirkiye heta ku êrişê xwe li ser Rojavayê Kurdistanê nede seknandin wan Sûmû, Îso, Miso wana ji Rojavayê Kurdistanê dûr nexe êrişê wan nede seknandin heta ku ji herêmên dagirkirî ve nekişe tu Kurdekî baweriya wî bi vê pêvajoyê nayê aynen weke serbestiya hemû girtiyên siyasî yên li zîndana ev du xalên herî giringê pêvajoyê ne weke gava destpêkê divê ji alî dewleta Tirkiye bê were avêtin. Kerem Kerûnî. Mamoste
yani ha belki bazı vejim carcana ana askanım gelek politik jî bipeyvem zane yani wek hinek ew kesên mena derdkevin ber kamera û divê çe îdeolojî û eskanım gelek ner gelek politik û eskanım gelek têkevin dîrokê û arkeolojî û nizanim dîroka dîna û eskanım gelek wî hewa jî bipeyvim biaxifim bibêjim xelkane bibêje ya û çiqas hevalekî kûr ama ez bixwe di wê baweriyê de min ana ji hev re îcabî em vê bikin hake em gelek ji hev re tiştê em dibînin tiştê çî dibe em hinekî zelal bi hawê gel jê fehm dike bi hawê her kesê me dayîkê me jê fehm dike ji hev re bibêje yana mesela ev hêrsa min ev zimanê minî hew qasî dibe çe yanî zelal tînim ziman ew e yana ez kanim kûr jî bînim ziman yana ez kanim hinekî naberê jî bigrim Ronî, neserê ço ez pardon, ez vê ji te re bêjim. Niha pêvajoyek ku em di nav de ne, pêdivî bi fikra gel heye. Bi fikra însanê wekî min û te heye. Tevgera azadiya Kurd min û te dibihîse. Peyamên hevalê me dibihîse. Mecbûr e di wê çarçovê de biryaran bide. Eger millet nexwaze, tiştekî ku millet nexwaze bike, afaroz dibe. Nayê qebûl kirin. Marjinal dibe. Rêxistin mecbûr e guh bide daxwazên gel, maneviyetên gel, aynen weke baweriya olî ye. Yani tu ji Qur'ana Bisulmana re bidî xebera, tu nikarî Bisulmana îxna bikî. Tu heqaret li Xwedayê wan, îlahê wan bikî, tu nikarî Bisulmana îxna bikî. Rojavayê Kurdistanê, maneviyeta Rojavayê Kurdistanê ji bo Kurdan di wê astê de ye. Pîroz e, nayê nîqaş kirin. Ya heye tu ne destkeftî destê me de ji ber Rojavayê ye. Wê demê bila pêşmerge jî çekan berde. Pêşmerge çima çekan destê xwe de digre? Li hember kîjan dewletê şer dike? Tu ne ye? Ji bo çi? Ya arkadaş, ji bo asayişa xwe ye, ji bo tehdîtekê ye, asibê dusper rêxistinekî terorîst weke Daîş hat lêxist, ew ê çawa bike, ew ê xwe biparêze. Şengal jî bi vî awayê ye, Rojava jî bi vî awayê ye, xwe diparêze. Ya temam, Partiya Karkerên Kurdistanê me fehm kir, bi armanca hilweşandina dewleta Tirkiye çek û sîlah xistiye destê xwe, bi armanca bi destxistina mafyê Netewîyê Kurdan çek û sîlah xistiye destê xwe, rê û dir bi vê dibin, mekanîzmayekî çê dibe, pêdivî van çek û sîlaha çê nabe, îdî dibêje ez tekoşîna xwe ya çekdarî berdidim, bi rên siyasî tekoşîna xwe dimeşînim. Çünkü li hember dewleta Tirkiye. Kerem ki ev çel salê ji bo gelê Kurd feda dike zarokên vî gelînen vê carê jî dîsa dibêje ji bo destkeftên Kurd bê parastan dîsa xwe feda bikim ez nizanim. Ew şîrova tê ye, melwan godarînekî. Amine ez bixwe Yani ew sana fikirim belkî. belkî waj sana fikirim Ew ez dibêjim bizek me pir nivîsên wan xwendine. Ew nabêjin em xwe feda dikin. Ew dibêjin em xwe diguherînin. Em derbasî mertebeyekî bilindtir dibin. Em hêza xwe dikin heft qatî. Em tekoşîna xwe domînin, em xwe feda nakin. ev navek ez bahsa vî navî dikim vî navî me qedand dibe Tevgera naveke erê tevgera Kurd ji nava pêk nayê ji navak pêk nayê mesele an hanek tiştane nehew jî em ji hev re bêjin em mesele zanin çi ye em mesele çi çi min ha li baş dibê çel Rojavayê Kurdistanê bi xêra vê tevgerê hat parastin ama niha jî li wê derê tevgera azadiyê PKK li wê derê nîne hatin şer kirin wan jî weke gelek ciwanên Kurd û jinên Kurd hatin li wê axê şer kirin û niha jî xwedanin alî û li wê derê pergalek hatiye ava kirin xelkê Ereb tê de ye xelkê Sûriyanî tê de ye xelkê Ermenî tê de ye welhasıl tu nikanî jî xelkê Erebî hatiye wê derê raştiye sîlaha xelkê Sûriyanî ra bibêjin çeka deyne ev têkî mana ku tu ji Kurd ra dibêje bimre ez hebûna te qebûl nakim tu li ku derê kevirekî bide ser kîjan kevirî li wê derê ez ê wî kevirî xerakim wê qûnçê xerakim welhasıl em gerek vê bibînin yek a du jî anha gafek tê avîtin ji korî hema dibe çe belaş em nikanin ji re çepik axin ha gafek tê avîtin hewceyê mirov hinekî bipê lê binere çawa tê meşandin ama ez dibînim hinek hevalên me ra yani pir zêde kelawê dibe weta tu zêde kelawê bibe giraniya te jî namîne kelawê me be lê binere
gafek hatiye avitin tevgera azadiye jî PKK jî qebûl kiriye gotiye em li pişta Birêz Öcalanin. Adin jî bangavaziya Öcalan ya ki ji boî PKK ev tespîtên wî doğrî ne. Tu ji boî îdeolojiyê, tu ji boî ekolojiyê, tu ji boî mafê jina nikanî insan bikuje, tu nikanî şer bike, tu nikan çekê bikarbîne. Ji boî va tiştana nikane karbîne. Nav da mafê gelê Kurd jî heye. Ji boî mafê gelê Kurd jî ê çandî û ziman û nizam çi ji boî wî jî nikane çek karbîne. Wexta tu hew ji boî azadiya netewekî serxwebûna netewekî an federasyon an dewlet an din tu çek bikartîne ew tiştekî cuda ye. Ama ji boî evêndina tu çek nikane bikarbîne. Mamoste dengê te nayê. Kerem Kerûnî. Yani tu ji boî ev niha ev 2016 da ev proje me daye berxwe tu ji boî wê yani min got çi ekolojî mafê jinê û nizanim her wiha û her wiha tu nikam çek bikarbîne. Tu nikane mirov bikuje an hewce nake tu bêkuştin sawa tiştî wisa. Lewra mesela ev bangavaziya Birêz Öcalan ya ji boî rêxistina wî di cî da ye. Niha hinek çavderên siyasî divê qenaetê de ne ku ne İsraîl ne Amerîka ne alîgirin ku Kurd bêçek bin. Fikra te çi ye li ser vîya yan jî agahiyên te hene gelo? Yani kîjan Kurd mu? Mesele yani wata yani kîjan Kurd. Yani wek bêje yepege rojava qesede. Tabii ki kesek naxwaze. Yê dostên Kurd kesek naxwaze. Zane mirine, zane talane, zane li derdorê te guran divê çek govend gerandine dema tu çek ji destê xwe deyînin û werin lefeka ji canî te rakin. Ma viya zarok dibîne. Yani viya icabî dostê Kurd bibîn nakin û îro dostê Kurd li qadê henin em vê bibîne. Ev mesele ev xeta rojlata navîn tê meşandin sînor tê guhertin di derek Rûsa da dema çekaj destê te derxe û hebûna rojava têk here ya em nikane vê qebûl bikin. Yani 7 sal berê kalûbavê me kir em niha hîn jî dibê çi em di here nigê xwe li gorê wan dixe. Em dibêjin sewa ometê weşer kir. Yani devleta Tirkiye bi şer nikanî bû bikira, bi çekê nikanî bû bikira. Wexta bi riya aşîtiyê bike em bimirin. Bimirin ji vê çêtir e. Hewce nake em bimirin. Yani wê çexê em bimirin herkes her mala xwe bimirin xwe herin duner vekin, duner doşkin, duner bifroşin em ya. Ez duner biçûçik nabînim yani ez ama wekin metaformiş xwe da. Ha li holê ev çi heye mamoste gotan teşekkür ederim. Xwazim tu jî wê dibê çeş yani nerîna te jî merak dikim. Ya niha em nabînin îro İsraîl li wê derê ev gelên durzî diparêze û daxuyînê wan û çawa lê dixe û welhasıl gav bigav. Em nabînin dewleta İsraîl bi hawakî dixwaze ew Tirkiye êdî tên hemberî hev û Tirkiye jî armanca wê li wê derê zaten talî İsraîl e. û İsraîl jî em zanin İsraîla ew Türk were li hemberî hev çawa îro wê İran têk bir ew hêzên İran parastin têk bir wê Tirkiye jî têk bibe. Vana hemîl berçavî menin ji boî ki Tirkiye li wê derê rêl Tirkiye bigirin ha İsraîl bi Rûsya ra têkiliye de dibêjin na hebûna ta Sûriyê ez dixwazim tu hîn mezin bike û ez ê Amerîkayê ikna bikim da ku tu li bê dijî cî çêbibe. Arman çi ye? Rêlê Tirkiye bêgirtin. Yani wata vana hemîl holê hebe û wexta îro yekî gumanê jî an ne tam ji wa dibe çi bi zimanekî nîvçe jî na bira rojava xwe wa bike xwe wa bike ev mesele ye. Pervîn Buldan û Sirîsreya Önder mafê wan, heqê wan, hedê wan, hikmetê wan nîne derbasî axa Rojavayê Kurdistanê 15,000 şehîd lê çêbûnin. Ez dewsa dayîkê Rojavayê Kurdistanê bim ez ê bi kevira çawa kevira tên tankê Tirkî ez ê bi kevira biçim wan. Mustafa Karasu yek ji revebirên Partiya Karkerên Kurdistanê xwe îfade kiriye nizanim tu rasatî nehatî dibêje ev ajûyeke guherîn û veguherîna demokratîk e wê rê li ber pêşketinê pir mezin ve bike em wisa bawer dikin dibê em dizanin jî wê wisa be dibê çawa ku deriyê bendavekî mirov vedike av wisa dipijiqe dibê ev jî bi coşekî bi vî rengî dibê em ê pêşwazî bikin hûnê bibînin hêviya min ew bendava avê vedibe rojava min da nemîne. Dibê wê encamên muhteşem derbikevin yani aynen basa ew dike yani deriyê barajekî bendavekî mirov çawa vedike av
بجوش بلند به دبی aynen bir şekli veke peleki mezin dibi bide berxwe û rêlber pêşketinê nû ve bike dibêje Hêviya min Kurd bin wê avêla nemîne. İlham Ehmed jî xwe îfade kiriye lêberê ez rast nehatim. Ew jî behsa Rojava kiriye ama ya pir balkêşe ajansê me cî nadin daxuyaniyên hesas bi vî rengî. Tenê li ku derê meş hebe, mîtîng hebe, wisa agahiyên ne ciddî, ne girîng hebin behsa wan dike. Pir ecêb. Yani çarjing li vira kombûne, 5 mêr li vira kombûne, filan daxuyanî hatiye dayîn ama tiştên wisa stratejîk, tiştê wisa mühim cî nadinê. Ez hem nakim ve ajansê me, saziyê me çawa kengê xwe biguherîne nizanim. Mamoste ez biraz fazla tiştekî dijî. Yani mesela hakikaten ez hêrs dibim. Yani em bülten hazır dikin. 4-5 çi bêjim 5-6 ajansên dişibin hev hene. Me xwedî yani aynı kültür. Hemî kopya hevûdû û merû agahiyekî nigare, bigire, bîne ji xwe re serrast bike jê fayde bibîne. Tune yani tune. Acayip yani. Kerem ki abi. Yani bangavaziya Kerem. bangavaziya bi rêz Öcalan ya ji bo Bakurê Kurdistanê ji ber ke em dibêjin ya mesela Tirkiye û Bakurê Kurdistanê di cî daye û gelê Kurd piştgiriyê dayê an bi çi hawî gelê Kurd piştgiriyê dayê ama em bi xwe çapemenî jî û êdî jî em gerek hemî vê dirê da zimanekî wisa ava bike. Rojavayê Kurdistanê pirsgirêka Rojavayê gelê Rojava ye. Türkiye dixwaze çeka deyne, Türkiye vera têkevin têkiliyê vera ew Türkiye li hev bikin. Ev yani siyasetmedarên Kurd, pêşengên Kurd yê ji Bakurê Kurdistanê û ne pirsgirêka wan in. Îro çawa Başûrê Kurdistanê ne pirsgirêka Ahmed Türk e yani di vê mijarê da wisa Rojavayê Kurdistanê jî ne pirsgirêka. Rojavayê Kurdistanê xwişk û birayên min in dema êriş werin ser, dema qatil'am werin ser, em kanibin em ê herin bipalêzin alî xwişk û birayê xwe bikin. Ew bixwazin çeka deynin wexta bi dilê xwe bixwazin çeka deynin ha ez ê weka Kurdekî ez ê bêjim heyran ya û xelk hat Kurd wê şerkir çima çeka deynin. Ama wexta em têxin vê alvêra vê navbera xwe û Tirkiye wê jî bikin mijar em gerek vê nînin ser zimanê xwe vê zimanê xwe qedexe bikin. Ez vê bawerî dikim. Gava yekem ku dewleta Tirkiye an hat kare bavêje ji bo te çi ye ji bo ku ev pêvajo pêşkeve Ronî? Gava yekem yani bê şert û merç tu hêlêdin û Kurdistanê ev pêvajo ji bo wan gerek ne derbas darbe yek. û bi hawakî din jî wexta Tirkiye dibêje pirsgirêka me bi PKK rehayî Kurdê din hemî baş e têcî me re digot bölücî hûn bölücînin. Pirsgirêka me bi bölüciya rehaye wan bölücî dibêjin heyran em dixwazin Tirkiye ev bên û em silahê xwe deynin û em dibêjin em êdî ne netew dixwazin ne dewlet dixwazin ne federasyon dixwazin û ne heqî kültürîzmê dixwazin. Me vana hemî gotiye wexta dewleta Türk ji vana re jî bibe na gerek Rojava jî çî bibe wê çavê zaten mesele têk mana ki dewleta Türk derdekî wê aslında ne bi PKK rayî. Derdê wê tew anha armanca xwe Rojavayê Kurdistanê ye. Ha tek da yani tiştê ez jê wê baş bibe dewleta Türk wexta bibêje heyran tamam gelê Kurd ez jî karim piştgiriyê bidim Rojavayê Kurdistanê ez kanim ji wan re biratiyê bikim. Ez ê yekemîn bibim ew wan nas bikim min çawa piştgirî daye Colanî ez ê piştgiriyê bidim Mazlûm Kobanî û hevalên wî û xelkê li wê derê ez yekemîn car federasyona wê an dibe çi xwesteriya wê nas bikim. Xwesteka min ji dewleta Tirkiye ve biratî be xwişk û biratî be ev e. Çima tu Kıbrıs nas dike, çima tu ji bo Türkiye'nin Bulgaristan'ı ve Almanya û nizam ku derê dibe çi diherin riyên dîplomasî dimeşînin û daxuyaniya dide. Derdê min ev e. Adin jî yani mesela siyasetmedarê me Kurd yani ê qala siyaseta Tirkiye da dikim. Na ji bo me vayê pir baş e dem partî wê dengê xwe zêde bike ya dengê te zêde bûye wê biçî be sibê wê qayûm bavê ser tira. Deng kêm bûye zêde bûye veya ne mesele ye. Yani tu li xwe û qayûmekî din re. Dengê te zêde bûye zêde nebûye çi mesele ye veya. Mesela Selahattin Demirtaş çi kiriye niha qesala li hepsê de ye. Wexta bixwaze dewleta Türk tu dengê xwe bibe dibe çi dengê Tirkiye giştukî jî bigire tu li xwe û qayûmekî din re.
yani عیبت و مرو یا ببیجش بوی میجی باشه دنگ میجی زده به جواب ترکیه دنگ بدم یا چاو یا تهشی تدبیر مجاری داد بی مسئله دا تو چاو هشیا و تهشی تا یا ها بخواه وکا رونی تو ببیجه رونی یعنی تو براستی ایمه براستی تو باوریم بدارتا تکنایی تو باوریم bahçelinay tu bawariyam ha me tiştekî dijî ez vê jî bêjim ez dibê qîme ev jî bîra kiriye an me em vê tam naxwînî heta nî me hinekî em diketin vê gumanî me digot Erdogan wê ji bo textê xwe çi pêwîst bi bike em dibînin ne ji bo textê Erdogan e em dibînin aqilê dewletê dewrê da ye heta îro mijar bibe rojava yanî heta mijar bûbe rojava û rojava ji bo Tirkiye bûbe xetekekî sor na gerek rojava jî ev daxuyanî ji bo wê jî derbasdar be wê çavê em dibîne mesela ne textê Erdogan e mesela aqilê dewletê tev hev di dewrê da ye mesele tunebûna Kurd e mesele destkerekî Kurd in Tiştekî dê jî heye niha nûçeyekî ketî ajansan bu ara parve bikim artêşa Tirk gundewarên dohekî dide ber bombeyan Armanca wan hêzên gerîla ye ajansa Rojnûsê li gorî çavkaniyekê xwecihî radgihîne ku helîkopterên artêşa Tirk gundê Guherzê yê Amediyê li Dohekê daye ber bombeyan di derbarê encaman de agahî nehatin bidestxistin ji vê spê ve ev cara sêyemîn e ev gund tê bombebarankirin êdî bîstinê ku hêzên gerîla li wê derê ye êdî însan xwarinû ve xwarin dibin ji gerîla ra êdî em nizanin ama em zanin ku tevî banga dîrokiya Öcalan jî û her wiha HPG jî agirbet sîlan kiriye digel van hemû tiştan jî dewleta Tirk dîsa wisa terorîzma xwe nîşan dide yani mirov fehm nake yani dewletekî bi vî şeklî çawa mümkün e bi Kurdan ra li hev were êdî ev provokasyon e û Tayyip Erdogan bi xwe gotibû em rê nadin provokasyonan yani bi vî şeklî eş te re bêjim pir zehmet e em zimanê xwe biguherînin çünkü tamam em dibêjin em hestiyar tev negerin em xwedî li hestên xwe derkevin ama dîsa jî em însanin tu bi balafiran tê êrişê ser gundê me dikî tu însanê me gencê me dikujî û paşê jî em bêjin tamam em hestiyar tev negerin em hinek mantiqî tev gerin pêvajo ji van şer û pevçûna mezintir e tamam pêvajo ji qayyûm mezintir e bila ew jî hinekî fedakarî bikin qayyûmê xwe tayîn nekin hasasiyeta Kurdan heye bila ew jî hinekî hasas tev bigerin hasasiyetên Kurdan ya seviyê jî tu dikare xwe îfade bikî mesela her yani endamên heyeta İmraliyê kî devê xwe vedike dibe Türklerin hassasiyeta Tirkan, Alawan, destûra wana bingehîn, nasnama wan, navê Tirkîtiyê tamam da hassasiyetên Kurdan wê çi wa bin heqete. Paşê jî em basa Iraqê bikin tu du sê gotina ser vê hassasiyeta Kurdan tiştan bibêje paşê plan û projeyên İsraîl û Amerîkayê di derbarê Iraqê de heye niha hinekî aloz bûye mesele ez bawer dikim dor dihate Tirkiye ji bo dixwaze destê xwe zû bigire ama belkî ji bin dernekeve jî ji bo hasasiyetê mêzeke yani ev zarokên Kurd e tu dev ji vî çel salê dawiyê berde ev sed salin tê kuştin maqey zarokê kevran in hasasiyeta we dayikana hasasiyeta wê axê îro li çiyayên Kurdistanê bi hostek erd nîne kesek Kurdek lê qetil nebû bi jîla dagirkeran da yani Kurd zimanha mirin û mirin ji mirinê wê tir tiştek nîne heta nîna li ber xwe daye bi mirinê re şer kiriye û îro di rewşeke ku wisa da heya me ku wisa derketiye holê şerekî finalê tê meşandin Kurd îro berxwedaneke finalê dike wata di vê derê da حساسیت ترک بر چاوا و حساسیت گرت لهولی نین به آقاوی داگر بوده ناموساوی پیمال بوده دبی چه سیاست مداری وان حفظه دا به ریوبرین وان این دیروکی کسک نا گوره وان نینه گوره سید رضا لکیه گوره شیخ سعید لکیه گوره ایدن شیخ و میر و پیدا لکیه اف حساسیت کرد واتا تو وکا کرده کی روزنموان تو بر چاوا نین و تو بیجه hevalno demokratikleşme yani tek mana emeji vaka Türkiye mafi meyhebe. Zaten Türkiye bu işte dixwazı eşit vatandaş tu jivere bu vatandaş Türkiye zaten tu eşitti. Zaten Türkiye bu dixwazı tu jota vaka
rojnamevanekî weke siyasetmeddarekî tu ji min re reklama wê bike, bipaqij bike û bifroşe me, wê xwelî li serê min. Wê xwelî li serê min ev çel sal e. Em hemî pergende bûnin, perîşan bûnin, min gotiye gorên me na di binên asfaltê Tirkiye hestiyên berxwedêrê me de hatin veşartin. Wê xwelî li serê te, ê zaten serî te heba, serî te nîne xwelî lê bikim, wê xwelî li serê min. Em nizanim demokrasî çi ye. Bavê min maştewendê hema gelê Kurdî dî kesekî nê berê û tiştekî nizane. Em nizanin çi ye, em dizanin çi ye, em zanin Tirkiye çi dibêje. Hewce ye. Rojnamevanê Kurd, siyasetmedarê Kurd, tu bi vî hewa nefroşime. Pêvajoyek heye li olê, bi rêz Öcalan gafeke girîng avitiye, herî mezin, gotiye heyran ez kanim rêxistina xwe çeka deynin wê xwe tasfiye bike. Hodrî meydan bira dewleta Türk jî wî cesaretin rê min bide ez hemim. Hevalê wî jî qebûl kirinin û gelê Kurd jî kevir kiriye, sînga xwe qebûl kiriye. Qediya propaganda wî îşa ev ve tiştekî din nîne. Weke rojnamevan mamoste Bedran dere dibêje heyran piştgiriyê didimê. Ronî dibe piştgiriyê didimê. Ê didimê piştgiriyê. Zaten em piştgiriyê didî. Ama icabê îcarê tu ji me re têxe tarsa zêrîn û bidim me û bike şerbet nake. Berde heyran em değişin henekî berde ya berde em şîna xwe bikişînin, berde em henekî şüpê me hebe. Ya ev çi belavat hatiye serî me? Ya berde êdin ya bi rêz Öcalan nav lê kiriye bangawaziya nizanim çi çi. Ya çi hedê te heye tu dibêje derdikevin televizyona û tu dibêje 100 yıllık asrın manifestosu. Ya kuro berde. Giran. Bavê mi giran? Ya zanim te tu bê bingehe tu dixwaza me her tiştî mezin bike. Ama wexta pêvîstî heba yê mezin ê ew tekst nifirsan wê mezin bikira. Wî mezin nekiriye. Gotiye bangewaziya nizanim çi çi. Ya icabî tu ji min re derkeve bibêje dibê çe manifestya sed salî nake. Heyran tiştewendê tu propaganda dike tu beranigê Kurd dide. Berde bira Kurd jî çünkü hewceye sibê bi rêz Öcalan jî rêve birên Kurd jî destê xwe li masê xe bibêjin ez gelê min qebûl nake, gelê min ez falan tu fehm dike ya viya dîplomasiyê dimeşîne. Ez nefroşime. Yani şerekî me 5 salan heye bi dewleta herî dijwar a cîhanê re, dewleta Tirk re ku tîjî netewperestî hukm li mêjî wan û dilê wan kiriye. Bi dewletekî bi vîya wayê re şerekî me 5 salan heye, çareser nabe, xitimiye. Ne mekarî em Kurdistanekî mezin a ser bi xwe ava bikin, ne mekarî em artêşa Tirkiye têk bibin, ne jî wan karî şervanên Kurdan têk bibe û rihê ku li zîndana Amedê ava bû, ew rih îro hê jî mevcûd e di nava şervanên Kurdan de, li Rojava jî, li nava Kurdan de jî. Ew rihekî pîroz e, dewleta Tirkiye tu car nekarî ew wî rihê têk bibe. Ji xwe ew e. Ama heval em qasî ku ji hevalan dibîsim, ji peyamê wan dibînim û herkes di vê qenaetê de ye ku ev pêvajo armanca vê pêvajoya Rojavayê Kurdistanê ye. Çünkü dewleta Tirkiye, derdê dewleta Tirkiye ku PKK vê gavê acîlen çeka berde û bernede tune ye. Çünkü PKK çeka berde bernede niha pir zêde bi kêrî dewleta Tirkiye naye. Yani mesele ne ye? Mesele ana Rojavayê Kurdistanê ye. Ji wisa dibêjin, dixwazin formûlekî bibînin ku Rojavayê Kurdistanê wê pergalê sêr bikin. Çünkü Rojava bi xweseriyê bi rêva diçe. Pergalekî xweser e. Ev pergala xweseriyê jî normal bi teoriyên Rêzdar Öcalan hat ava kirin. Wî got xeta sêmîn ava bikin, wî got rêveberiya xweseriya demokratîk ava bikin. Ama di vê peyamê de em dibînin ku xweserî jî yani özerklik jî weke netew dewlet pênasê dike. Ama tiştek ku vê derê porên siyasî dikarin nîqaş bikin, netew çi ye? Tirk çi qas netewin, Kurd çi qas netewin. Wextê ku netew dewlet tiştekî pîs be, tiştekî xirab be, Tirk çima dibin xwedî netew dewlet? Yani çima Tirkiye dibe an netewa Tirk ku em cî dibin weke çik unsur
Ya penasiyên pir acêb derdixin ji bo nebêjin Kürt ulusu penasiyên wisa ku millet biçûk dixînin behsa wan dikin. Acêb yani wana merov nikare qebûl bike. Yani milletê Kurd yek ji çar netewên herî mezin ê rojhilata navî ne. Yani bi vî şeklî niha Iraqê derheqê Iraqê de qasê ku me bihîst Ronî İsrail Amerîka niha berê xwe dana Iraqê heştî şehbî ku normal piştgiriya xwe ji Îranê digire dixwazin qedexe bikin wekî Hamasê wekî Hizbullahê dixwazin bibînin wisa dibînin jî niha heta dawiya mehê İsrailê mühlet daye Iraqê divê tu heştî şehbî ji holê rakî teslimê Îranê kî gerek ew li Iraqê nemîne. Alozî krîzekî pir ciddî heye li Iraqê. Tabii vaya wê tesîr li Başûrê Kurdistanê jî bike. Başûrê Kurdistanê jî di dorpêçê de ye. Çünkü niha Partiya Karkerên Kurdistanê ji aliyê çekdarî ve hinekî sis be dewleta Tirkiye wê êrişê Başûrê Kurdistanê bike. Aydê kurdayetî wê tu tiştekî nehêle. Ew jî tê zanîn ew meselekî din e lê Iraq wextê perçe be gelo perçe dibe fayda Kurda çi qas tê de heye merû çi wat kare nîqaş ke? Mamoste zaten ez û tu jî em demek dirêj vê kanalê de em ser rojata navîn vê dawiyê şeklê dawiyê digire em ser dipeyivin. Zaten xuya ye. Yani çi xuya ye Sûriye ket hêdî berê xwe wê bide Îranê. Ji bo tu berê xwe bide Îranê ev artêşa Îranê li Iraqê hazir kiriye ji şîya pêtê heştê şabî hewceya çare bibe. Ev demek dirêj Amerîka dixwaze çareser bike ji ber ge ez jî çûmem yani ew dema Musul ket destê yani Musul xelas kirin duvar rojana da ez çûmem yani Musulê ra çûmem şangalê û min heştê şabî nav da mamam diye. Yani kevirên wê axa Iraqê her kes bû bu esker. Kevirên axa Iraqê her kes bû bu esker. Eskerekî li ser axê wexta hêzê te teknîkî nîn be tu bil hewa da müdahale neke li ser axê zehmet e tu kanî bibû eskerî ji ber ke hejmiyareke gelek pir e. Hejmiyareke mezin li holê heye û hejmiyareke aynî di hişmendiya Daişê dayî. Ew jî bi şehadetê û bi şûhayê û nizam bi çi bawer e. Yani ji cennetê bawer e. Lewra dema ev Kurdistan çû referandumê ji bo xweseriyê ji bo serxwebûnê ev hêzên navdewletî jê re gotin bisekine. Ji ber ke çunkî ew çaxê tehdîta heştê şabî hebû yani îmkana îro dewletên batal wê dirê kanîba Başûrê Kurdistanê biparasta wexta êrişek mezin bihata ser nîn bû. Ji hêlekê Tirkiye hatibû ji hêla dina Îran ji hêla heştê şabî dor girtibû. Welhasıl ev heştê şabî demeke dirêj de hedefê daye. Îro Sûrî çû mecburî gerek Iraq here. Gerek çavî Iraq here. Iraq biliye wê bibiya sê perçe ya du perçe. Yani Kurd û Ereb yani jî dibe Şîî û Sunî û Kurd. Ev plan devrê da ye. Ama rê gav bi gav devre Îranê. Dewleta Türk vê baş dixwîne vê baş zane lema mesela Daxuyaniya Erdogan a doye pêre yani yekê mardê da dibe li koşka xwe bi malbatên yê li hemberî tevgera azadiyê yani li hemberî PKK şerkirine zarokê wan güya şehîd bûnin malbatê wan anîn nan danê li wê derê axivî peyama wî wê derkin. Çi dibêje vîzo nîne. Haro maro gerek kesekî nibmaşe. Dibêje şer qûrnazligî ez qebûl nakim. Gerek nav mav vê guhertin ez qebûl nakim. Wisa nîne. Dibêje û heman em jî demêj me bidizîje ez qebûl nakim. Zû dibêje gerek zû biryarî bidin. Yani vê mesela zûbûnê de mesele ye. Yani em çawa zû çünkü gav yani rojhata navînî ro hatiye derek hewakî wisa sibê wê çi bibe hîn nebeliye. Sibê dibe sürprizekî din derkeve holê ew jî dixwaze di vî hawî de zû biryarê bide herkes çekî deyne teslîmê Erdogan bibe. Ev xuya ye. Ama me got ya PKK ji bo ev Kurdistan hêlê wê din bê parastin bi hewakî dibêje ez ê çekê denim piştgiriyê didim ez dibêje gotina Birêz Öcalan a min e. Ama li Iraqê aloziyê wê gelek derkeve û li wê derê jî projeyên dewletê navnetewî henin. Ama ev jî dibe ji hinek Kurdara bibe mesele demam dibêjim çünkü di
بنگاه ji çepê Türk'te ya vaktam dibên projeyê nav dewletî an İsrail Amerîka porêwan tûj dibe. Yani sibê du sibê di nav me da yek dibe derkeve dibe çe jî İsrail ra ana awra derre. Ez qala pêşengî siyaseta Kurd dikim ferq nake ê demiyan êdin a êdin. Welhasıl ji bo Kurda da jî em di derek gelek hesas danin, derek gelek lawaz danin. Yani benekî lawaz her an dibe biqete û her an dibe neqete xwe xurt bike. Welhasıl ez bawer dikim barekî dîrokî ketiye ser milê Kurd divê derê de niha weke gel ez îro ez û tu êdin em kanin du gotina bibêjin. Ama ev kesê divê derê de bedel danin, xwîn danin, xwîdan rijandinin hewceye dîsa bifikire. Nebêje pêvajoyek wisa çê bibe dengê demê pir bibe. Gerek wisa nefikire, hîn mezin bifikire. 100 salê din dibe tornê te were nigê xwe li gora te xe. û bekî tiştekî dî jî bike di gora te da. Lê xem bibêjin Kurdo rabe. Mezin bifikire. Ha ez vê jî bibêjim. Dema din min got ya meqala hinek rojnamevan û siyaset ya heyran aybe ya aybe ev dibe çe Stockholm sendromu heye. Vê mejîn ya vê sendroma Stockholmê mejîn ya yani hinekî hêdî ya hinekî hêdî yani hev qas jî zû ne ya ez hayret dimînim çawa hev qazû em hinek insanê me hinek hanu xwe doş ke. Yani do gotibû kes îro çawa hev qazû dibe sor. Ya ez bu xwe li vê derê ez fedî dikim. Yani tu tê noxtakê te dî tu bibêj viya nekevire nizanim falan kes bêveya nekevire ew jî bêveya nekevire. Ya te do kevire û te nedo kevire te digot zinar e. Tu çawa îro dibêje na. Ya tu ya heyran hinekî prensîp gerek hebe ya. Nûrî hevalê Nûrî ji min pirsiye tu bawer dikî ku PKK çêkandayîne ez dibêjim PKK weke rêxistin dikare navê xwe biguherîne dikare xwe nû bike çünkü PKK müsaîd e yani pir caran xwe nû kiriye. Ala xwe guherandiye navê xwe guherandiye pir caran salê 2000 de jî dîsa dikare xwe teze bike ji bo PKK tiştê herî mühim tiştên sembolîk ninin ne nave ne ale tiştên bingehîn hene tiştên stratejîk hene ew bi cewherê re eleqedar dibe PKK bi ruhê însanan re eleqedar dibe yani heta ku ruhê tevgera Kurd a serhildêr berxwedêr di nava we de hebe ev tiştên formalîte çek û sîlah ji bo navê PKK ne mühim e ama tevgera Kurd em bêjin tu car bê parastin namîne ew ê bizanibin tevgera Kurd dibêjim ama PKK ser navê xwe dikare çeka dayîne dikare tevlî siyasetê be bahaneyên de destê dewletê de dikare jê bigire yani fikra min ev e wala ronî saeta me tijî bû Mamoste ez ama vagot tamam ez va du gotina bêjim yek yani sewa mafê jinê sewa ekolojiyê sewa îdeolojiyê heyran şer nepêwîst e. Wî çarê mirov kane bibe muhalefetek Partiya Tirkiye were Tirkiye siyasetê bike. Yani em hevdû neqapînin. Vana derbas bûne. Li cîhanê binêre xettekeke netewî li her hêlê cîhanê li Amerîka, li Almanya, li Fransa, li Belçika, li Hollanda, li İsviçre li her hêlê cîhanê xettek cîhan xettek wisa derkeve holê. Xettek netew perwer derketî holê. Tu wexta vê neşopîne tu rengê cîhanê nebîne û em min digot yek bername te de gotibû rojhilata navîn tu nikane lê pîmpînoka bifirîne. Wexta tu pîmpînoka bifirîne saziyên pîmpînoka difirîne li Tirkiye henin mafê jîna diparêzin, ekolojiyê diparêzin, partî wisa henin. Mesela çek hew ji bo berxwedana netewekî yani weke bi rêz Öcalan jiyanî ziman PKK hewceye çek berde berine de xwe biguherîne konjektura rojhilata navîn ava bûye bibîne û li goreyê wê bi lez ama gelek dereng maye bi lez ama gerek ji 2016 da xwendiba bi lez ama çerkî Rojavayê Kurdistanê ker destê gelê Kurd gerek bi lez ev guhertîn çêbûba îro Rojavayê Kurdistanê heger hatiye qedira wê ketiye maye ser prata dibe çe pra vê prayê min ji bîra kir mesela dînî da welhasıl
اسراتی پراس سراتی ایرو سر پراس سراتی دیسا خطایمه حوجه پرسگریک بهوا کی تنها حال کربا یعنی جبرگه ما دیسا گهدا اکولوژی و مافی جنی و مافی چاندی و مافی ایدن و مافی ایدن ما هنک تش درنگ خستن والگوری میجی پیاما پاراگرافا باردکما یکمین بو آب ریز دو جلان زاتن وی نشان داده و سرد بیجن دبی چه تخوا نه نکر لگوری شرط و مرجین نها تا خطاین دوباره کرد وقتا کردی نکانه بیا ببیجه برده کردیا خبر ده yani حوجه لگوری منه رخناکی مزنه بریز او جلان لپکه که وقتا پکه که لخوره گوهرتیم که چه نکه نه و چابره چک برده اما وقتا چک برنده گلک ری و ریباز کیدن چهار پرچه کردستان اتفاقه که چه که به شرط و مرج و آل و اول و ایدولوژی و سوا وی گلی کرد دبی چه برخوادانه کدن جپا کدن انیا کدن روح کدن خوینه کدن یانا سوا واتش دیدنا ایرو جهان تجلیسا تروری در ناخه چونکه یو سوا مافی اکولوژی تو نکانه شهر بکه سوا دموکراسی تو نکانه شهر بکه سوا ایدولوژی تو نکانه شهر بکه تو نه طریقاته داو دوزی مهمن اما مرو برین دموکراتیک جید کاره مجادله بکش از بوان وید بیجم جبوی ویم روف کانه وره مخالفتی بکه لکشان دولتی به از وید بیجم سپاسیات دکم اما پیواژوی نوسا حساس ancak jali serokin taybet ved karıvanın buraya vebirin. Ejvera bejim. Raste despekete jî got Devlet Bahçeli jî Tayyip Erdoğan jî riskên mezin girtine. Normal civaka wan ne müsaide ji vê yekê ama ew jî ketine bin barekî mezin. Divê ji karibin ji bin derkevin. Nekevin ava hesabên biçûkên hilbijartinan. û her wiha Rêzdar Öcalan jî ketiye bin barekî giran, ketiye nava riskekî. Eger ev pêvajo bi ser keve jê ra Milletê Kurd re jî tabii faydeyên pir mezin dikare bîne, qada nav netewî de em dibin xwedî statû. Eger tek biçe ku em nafikirin, yani ez bixwe piştgirî didim vê pêvajoyê. Ez jî piştgirî didimê. Ji bo Bakurê Kurdistanê piştgirî didimê. Elbet. Tekoşîna demokratîk eger bingehekî were amadekirin, elbet işte herî baş ew e. Em ji berê ve piştgirî didin vê meselê. Xwezî ev rewş berê çêbiye. 20 sal, 30 sal berê çêbiye ama Dewleta Tirkiye müsaade nekir. Dewleta Tirkiye müsaade nekir. Yani em zanin hatibû dest pê kirin. Wekî din Mamoste gotinekî birada bikim, ez xwazim vê gotina xwe dawî bikim. Ez piştgirî nadim demokrasiya Tirkiye çünkü ez zanim demokrasiya Tirkiye nîne. Ez piştgirî didim stratejiya gelê Kurd. Ji bo ke gelê Kurd bi hawakî Rojava Başûr Rojhilat bê parastin tu gavek hîn mezin kanin ve bibavêjî. Ellema piştgirî didimê. Yana Türkiye demokrasiyê bidime. Türkiye bi xwe ne demokrasî nedaye Türka wê çi bidime? Yani em hevdû vê nexapînin. Niha Qazî Muhemed digot ya gotinek wî meşhûr e. Dema dijminê te hengiv da te jî bira tu zanim bi têda jar heye. Yani em hevdû nexapîne. Demokrasiya Türkiye serê wê bixwe. Türkiye demokrasî lê nemaye Erdoğan tu çawa vera demokrasiyê bike. Ev daxaniya Rêzdar Qarasu lemam nexwet pê te ji wê bikim. Yani çi demokrasiyê were, çi pêlê vebe, yani ev çawa baweriye. Verê Erdoğan ser text be tu bibêjî birayê bi demokrasî. Ya ne meseleye? Ev bingeha xwe dîne. Ev ha tabii ki ew jî fermandarên Kurdin evê Davud Ozênin dibe ew jî politik li peyvê dişten dibe ama wata wek keşî heyran bingeha xwe nîne. Bingeha xwe nîne. eger Dewleta Tirkiye hîlekarî bike divê derê de tabii dîsa tiştek ji destê me nayê. Yani hîle bike dike yani. Sedî saet. Ez jî dibêjim siyasetmedarê Kurd jî siyaseta xwe bimeşînin. Mesela devlet mesela aliyê Kurd çekan dayne kongre xwe pêk bîne aliyê Tirk hîle bike dîsa bi wan dronên xwe yek suîqastan pêk bîne were dervê Ewropayê dîsa rêveberên me bikuje. Yani em ê çi bikin mesela? Yani tu hêzekî şantajê destê me de namîne. Hêzekî berxwedanê destê me de namîne. Îja we demê em dikevin pozisyonekê çawa tabii ki ev jî pirsin. Merûv dikare ser bifikre tabii. Gelo îcab dike merûv bibe xwedî hêzekê şantajê jî yani. Nizanim. Divê kanalê da berî jî gotibû.
dema aştiyak tişteki bu saçı ve çekadaynen devlet atıyor ve cari ve her velati kijan ev peşengi kurdu kijan velati bu verir suikast zaman böyle ev sedise de var zanen ona Divê de mırı bişopine divê de pêwîstî bi hêzên garantör hene. Tabii ji ber ku ev peyama destpêkê ye, hêzên garantör di nav de belkî cih nagirin ama di demên pêşî de wextê ku muzakere dest pê bike, sedî sed dibe hêzekî navnetewî di nav de cihê bigire. Hêzên Ewropayê dibe, NATOyê bî dibe. Erê tamam na mesela anha peyam tên ji min re dibêjin dewleta Tirkî anha jî êrişê me dike dibe. Anha jî êriş dike mesela. Êrişê ser Rojavayê Kurdistanê jî dike, êrişê ser Duhokê û Herêmê Palestînê Medyê dike. Ji were ji nav derkeve. Gelo provokasyona yan bi emrê Tayyip Erdogan pêk tê. Niha tişta ku vê derê de bêjim ji hevalara hêzên garantör sedî sed dibe hebe. Ev weke hekem, weke şahet aliyekî eger li gorî vê pêvajoyê tevnegere merû çawa dikare ceza bike, ambargo dayne serî. Ev yek ya din jî mafên netewî ê Kurdan wî çawa be. Mesela anha çawa ku te behs kir bi destxistina mafê jinan eleqeyî bi mafên netewî tune ye. Mafê jinan meselekî evrensel e, universel e, gerdûnî ye. Eleqeyî bi mafê Kurdan tune ye. Yani jin tamam azad bin ser sira ser çawa. Hatta mafyan bila heft qata jî mêra zêdetir bin. Mesele ne ye? Paradigmaya ekolojik ew ji xwe dawa hemî milletan e, dawa dünyayê ye, dawa gerdûnê ye. Ew meriv hurmet nîşan dide. Ew eleqa wî mesela Kurd tune. demokrasi jelûsa Demokrasî mesela dünya alemê ye. Ji bo yani va hemî her sî meselên yani demokrasî, mafê jinan, ekoloji vana meseleyên gerdûnî ne. Mafê netewî ê Kurdan dibe werin tespîtkirin bi partiyên siyasî ên din ên Bakurê Kurdistanê re bi hemî partiyên Kurdistanê re mirov li hev bicive tenê partiyekî nikare qirar bide. Yani hemî partiyên Kurd dibe di kongreyekî de werin cem hev em li rojata navîn bibin xwedî kîjan mafan. Tamam? Perwerdeya Kurdî ye, müfredata Kurdî ye, üniversiteye yani mafên Kurdan ên netewî tişta ku neteweyekî dikare li ser piyan bihêle. Di vê navirê de peyamên derheqê şer de ji min re tên li Rojava êriş hene, li Başûr hene, hasasiyetên gelê Kurd hene, ziman erê paşê divê zimanderêjiya çapemeniya Tirkiye li hember Rêzdar Öcalan heye, siyasetmedarên Tirkiye jî, çapemeniya Tirkiye jî hê jî dibêjin terorîst başê Öcalan, bebek katilê Öcalan û em jî vê derê ya em çiqas milletekî maqûlin rûnê ya. Em vê derê çiqas em maqûl behs dikin, em êriş nakin ama ew ji hedê xwe derbas kirine û heqeten mir nizane. Hevalê Farûq mala te ava peyam şandiye tamam. Rewş bi vî şikliyê hevan no. Ronî tiştekî dawî dibêjî? ne tiştekî dawî bibêjmînin yani ême bixwe dibe êriş çûbe ser çayên Kurdistanê şengal biçe Rojava cuda ye me boya Rojava nevêbije ez bixwe varan dîsa normal dibînim bu bi şerê bidome heta gotina yekê jî gafa yekê jî şerê bidome ne mesele ye ez vê jî nabînim dibêjin terorîst dibêjin wa dibêjin çi ez wê jî mesele nabînim wana jî ji bo min dîsa ne pîvan e pîvan wê ji niha pêve Rojavayê Kurdistanê wê ji bo dewleta Türk wê çawa bike yek adin ez vê jî bibêjim dîsa ana hinek rojnamevanê me hinek hevalê me vê agahiyê wer şaş didin yanî demokrasî wer işte her kesî wa bi heyran netewek wexta tu bibêjî ev kes netewe û nasnama wî filan tişte pirsgirêka wî na demokrasî tiştekî din e demokrasî xala wek heviyê dike em dibêjin Kurd netewe filan kes û ê ji min re reklama demokrasiyê dike tu Kurd weke netewekî dibînin nabîne mesele zirvedayî ye pirsgirêka demokrasiyê û netewa Kurd bevnîne yani normal mala te ava me bername xwe xilas kir bi dawî kir ama dara
bi îsrar ev çend deqeya dibe ez dixwazim gotinekî bêjim nizanim ez bigirim negirim derengê jî Mamosteyê me ez bixwe gerek herim ji ber me gotu bûçîkiyan tu dewam dike silavê min jî lê bike min bixwe ez mecbûr gerek herim ez 5 deqa dara bigirim temam ronî mala te ava tamam herê serserê min serçavê min silav rêz mamoste her hevî ronî mala te ava ser dara miştera peyam şand eger tu beşter dibî keremkê were 5 deqa bax ve çûkên pir westiyan saetekî dirêjtir e em li vê derê daxivin miştera peyam şand eger tu werî ka keremke fikra xwe beyan bike tereqî pêvajiyê de çi dibêje nizanim yan jî mijarek we maxfîne ev tehdîta İsraîlê li ser Iraqê ew jî muhîm e çünkü serxwebûna Kurdistanê eleqedar dike yani ez niha peyam me bixwînim ka hûn çi difikirin çawa difikirin çi dibêjin tamam dara hat ez fikra dara hinekî bigirim dara tu amade yî çawanî dara Gelek spas seval bedran gelek spas hûn çawanin baş mala te ava min peyama te feq nekir tam deqa dawî de min dît nana tişta nava wala min got xwast hinek bi rastî jî yanî mirov hinek car êdize yanî dibîne ez nizam yanî prosa heye aştî heye yanî rêbera po gotiye gere pekeke çeka dayne her tiştê ama hûn dibînin yanî herkes jî dibîne yanî hêriş hene bi rastî jî yani li ser Rojavayê Kurdistanê hêriş hene li ser Zapê li ser herêma medya hêriş hene li her derê hêriş hene paşê dixwazim tiştekê din jî bêşim Heval Mezlûm Kobanî got ku ev peyam ne eleqedar e be me yanî bi Rojavayê Kurdistanê lê eger hûn gudar kirbî gotina Sirî Sûriyan on der dibêje ne eleqedar e bi wan jî yanî ez wilo mixabin hindek tişta tev li hevî dibînim yanî gere bi rastî jî yanî rastiye ji gelê Kurd rabêjin yanî çi heye çi nîne yanî ez tinê mixwast ez her bi hemû bernamê te mêze dikim ama zamanê min tuneye li ma jî xwast yanî bi rastî ez bixwe wek welat parêzek yanî endî hinek şaşma me yani ez nizanim ez bi vî awayî prosên aştiyê ez tu cara nikarim bêjim ev aştî heye Na sırrı süreyê önder çi bibêje jî vaya me behs kir hevalên bixwazin dikarin vîdeoyê bigirin serî bibêjin jî me behs kir yani ne mümkün e Rojavayê Kurdistanê bigire nava xwe çünkü Rojavayê Kurdistanê eleqa wî bi Bakurê Kurdistanê tune eleqa wî bi Tirkiye tune li hember Tirkiye ne tehdît e Rojavayê Kurdistanê wextê ku çek û sîlah xiz destê xwe mesele ne dewleta Tirk bû mesele ne rejîma Esad bû jî şerê Rojava li hember Esad çê nebiye li hember Daişê bû tehditekî çê bû de facto ji nişkeva jin û zaroka me herkes dar û bêr û çek û sîlah çi berdestê wan ket girtin xwe parastin hêdî çê bû artêşek çê bû niha artêş mezin biye 100,000 zêdetir çekdar şervan hene Amerîka NATO piştgiriyekê pir ciddî didê 86 dewlet di tekoşîna li hember Daişê de hevpeymanî bû qesede hevkarekî wan e qesede bê wan tu cara nikare çek û sîlah jî dayîne çünkü bi wan vegirê daye yani bi wan re peymana wan heye çek û silahê wan desta daye yani wisa ne hêsan ji ber vê yekê yani Türkiye dixwaze Rojava bêçek bike nîzam pergala heyê hilweşîne aynî tiştî ji bo başûr jî sibê bixwaze wisa nabe yani dibe bi şiklekî ya tiştî ku em wenda bikin tune ha êriştike em çi bikin yani nikare êrişî bike heval bedran tiştekê din jî heye yanî wilo bi rastî jî xuya dike wane naxwazin yanî tanî ziman jî yanî her di gotinê xwe de teröristin wane ne yanî meselen dibêje çi min ew kirt dixwaze li wê derê erteşê li aliyê Zapê dixwaze erteşê dibêje heta 3 car 4 cara jî xwastine bi koptera erteşê dayînin erdê yani li wê derê belav kirin wilo bixwe hinekî wilo şî yani ez çûme wê herêmê û her tiştî dibînim dixwazin vî awayî bi navê prosa aştî yanî derbekê bi rastî jî li tevgerê bêxin ez wilo difikirim yani niha
armanca devleta Tirkiye ew heremên parastinê ên medyayê sînorekî pir berfireh he. Yani ji Bakurê Kurdistanê dest pê dike heta Silêmaniyê dirêj dibe. Ew hemî heremên çiyayî devleta Tirkiye eger wê derê ji kontrola PKK derkeve ji aliyê çekdarî ve devleta Tirkiye wê derê kivşe wê çekdarê xwe bîne wê derê. Çekdarê xwe ku wê ji her derê dünyayê kom kiriye aniye bixe wê derê. Ew ê dorê li Başûrê Kurdistanê bigire. Armanc ew e rê nede ku Başûrê Kurdistanê serbixwe bibe. Çünkü plan û projeyekî heye Iraq perçe dibe, Kurdistan serbixwe dibe. Devleta Tirkiye wê rê nede. هەواڵ بەدران ینی توزانی چاوە هەم زانژنی ینی مەسەر ئەو چیایان وێ دەرێت توزانی چیایان مەزن چیایان پر حاسێنە ینی ئەرتەشە تور بکەوێ ئادەرێ بخۆ ب تەکنۆلۆژیا خوا بڕاستیژی پرۆبلەمێکی پر مەزن ji بۆ پاشە ڕۆژێک کوردستانێژی ینی چێ دەبێت نەتیان باشوور ji بۆ ڕۆژاوای کوردستانê پاشێ ئەگەر دەوڵەتە تورک ئەسەرێتە نێشینم دخوازم بێژم ینی دەوڵەتە تورک بکەوە وێ عالیە زاپێ و وێ عالیە ئەوێ ینی هەرێما مێدیا بڕاستیژی gelê Kurd derbekî mezin dixwaye. Yanî dikare ew qutke belkî armancê wî jî hilobî yanî belkî dewleta Türk ji bo wî xwe amade dike em hemû kes zane rastiye kê gere bizane Başûrê Kurdistanê Rojavayê Kurdistanê wê serbexwe Dara mesele sırf Başûrê Kurdistanê ne binêre. Tabii sibê mîvanê min Faysal Dağlı ye rojnamegerekî bi sporê çavdêrê siyasî ye sibê saet 18 nîvan de mîvanê min e em ê nîqaş bikin tabii. Yani ew herema stratejîk Qandîl em dibêjin ji Heqariyê dest pê dike heta Silêmaniyê di navbera sîronên Rojhilatê Kurdistanê û Başûr de ye. Yani İran û Iraqê ji hev dixe. Ew sînor eger ji aliyê dewleta Tirkiye ve were kontrol kirin baregehên xwe li wê derê ava bike ew çekdarê xwe ji heftê û heft welatan bîne bixe wê derê Başûrê Kurdistanê tu car nikare bibe serbixwe û her wiha projeyekê navnetewî ya li hember Îranê de Rojhilatê Îranê jî nikare bibe xwe ser. Ya Kurdistan komple xeyala me a Kurdistan dimire. Rojava ji xwe hasas e. Rojava ji xwe hasas e. Çiyayî nine em nikarin zêde li ber xwe bidin. Hêzên navnetewî nebin em nikarin ber xwe bidin çünkü deşte yani. Rojava deşte yani. Devleta Tirkiye Daristan jî tune Daristan jî tune tiştek tune li wê derê. Devleta Tirkiye bi balafiran lêxe qirametîne li Rojava. Ew wisa ye. Avê ser me dibire her tişt. Vallahi hêvîdarim ez dixwazim yani ew bêjim. Kurdistana İranê, Rojhilatê Kurdistanê û Kurdistana Iraqê yani Başûrê Kurdistanê her du jî têne astenkirin. Yani acayip projeyekê stratejîk e. Bi kontrolkirina Qandîlê. Acayip. Êdî nizam çawa bibe. Kaz bipirsim sibê dara Malatya ava pir kêfxweş bin Tamam gelek spas heval bedran gelek spas min wa eziyet şikirt divê demê de dirên kes hatim tevlî bûm. Lê bi rastî jî yanî em dixwazin yanî welat paraz yanî min ji bo pir ewin yanî dibêjin yanî çawa tiştî wilo dibe yanî gere bi rastî jî yanî tişt bi rastî bên gotin her tişt ji gelê Kurd re bê parvekirin ka çi ev çi cor başım devleta Tirkiye ji bo tiştekî dînî heval bedran got na duayî bêjin mesela na dibêjin dema aştî çêbûye çima mesela birê Selahattin Demirtaş û girtiyên dî bernadin mesela. Li vê derê de tiştekî wane heye yani. Belli ye yani. Ya icab bike ew jî berdidin. Ew berdin jî. Ama anha devleta Tirkiye çima acele wisa acele dike tevdigere dibe em hemî nava me hekî dumê heda pêk bînin çünkü konjonktûra siyasî anha ew jî acele Rojavayê Kurdistanê dixwazin statûya Rojava nas bikin. Dixwazin müdaxale Iraqê bikin, Iraqê perçe bikin, dixwazin Kurdistanekî ava bikin li wê derê. Acele dixwazin zû vê pêvajoyê bi dest bixin, Qandîlê kontrol bikin û heremê bixin bin kontrola xwe. Devleta Tirkiye ji ber vê yekê pir lez dike, acele dike yani. Tamam heval gelek spas. Malatya ava her hebî. Ser çava serserê. Hevalno bi hêviya rojên xwe şazad bibin abone beacî bînin kanala me pêş bixin ji kerema xwe re û sibê saet 6:30 de jî ji bîr nekin. Her hebin mala wê ava.